Projeyê Şkero li bajarê Duhok bi kompaniyekê re hatiye dan û ku ji 82 milyon dolaran ji bo hatibû terxankirin. Ku di naverasta projeyê de ava paqij biçît û sekşinê wê dibîte nêzîkî heft metrên çargoşe û ava wê jî bi 167 metrên mukeeb di çirkeyekê de derbas bibe. Li her du rexan jî du boriyên ava giran hene ku dibine ava Qestelan û dirêjahiya van boriyan jî 9 kîlometr in. Lê heya niha bi tenê 10% ev proje hatiye dirustkirin û zêdetirî ji salekê bi ser maweyê dirustkirina vî projeyê de derbas dibe. Welatî jî dibêjin, her dema li asmanî ewrên reş dibînîn û şev bi ser me de tê, mirina me tê ber çavê me. Xwedê pêr baran hat mêvan jî me hebûn. Yanî feyazan rîbarî rabû. Bextê Xwedê çaregil me bikin. Xwedê eyalê me nesexe ber vê bênê vê bixwarê. Em feqîr in. Heke em feqîr nebûn em ji daçîne îmara ve. Bes em feqîr in em ê hatîne diva kolika ve. Bi xwe me bi xatira wê da rîbarî bi me çêkin. Ew lîst gudê rîbarî bi he çêkin. Keyfa me gelek hat. Piştî hingê ya rawistandiye ve. Em jî dimayne li vê cehenemê de. Gelek ji vê re tirsîn rîbar radibîtin dete malêt me. Em gelek jê tirsîn. Yanî şevê wextê dibîte baran her şevê carekê em timirîn û em radibîne ve ji tirsa de. Wê salê wisa dayê aha siya cê tenê avê qulpandin herifandin. Rêveberê Solînan li parêzgeha Duhok jî sedemê temamnekirina vî projeyî ji bo krîza darayî û nedana pareyê belêndaran û qerebûnekirina xwediyên milkan vedigerîne. Heta nûke şûl nehatiye kirin ji ber du sebebê reîsî. Yekî ji wan ber ev zirûfê bêpareyê hikûmeta herêmê yanî Kurdistan bi xir girtî pêk ve û nedana parê belênderî em ne şoşolê birêve bin. Ya duyê jî me li rêrewê projeyê gelek xanî û îstîmlakatê di xelkê teyin. Ew jî her ji ber hindê em neşiyayne parê wa bidenê ku em şên ji wa ji wê re rakin. Li 14 meha Adara sala 2013 dest bi dirustkirina projeyê Şkero li bajarê Duhok hate kirin û biryar bû li êkê meha çar li sala 2015 ev proje bi dawî bê. Lê zêdetirî 360 rojan bi ser maweyê destnîşankirî de derbas dibe û heya niha bi tenê 10%. Ev proje hatiye dirustkirin û di niha de jî bi rawestiyayî maye. Abdulsamet Rêkanî, NRT, Duhok.